Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ji bo cara yekemîn neştergeriya dilê vekirî tê çêkirin. Tîmeke pispor ji Herêma Kurdistanê derbasî Rojava bûn, ev kar jî encam dan. Welatiyên Qamişlo jî kêfxweşiya xwe anîn ziman û dan zanîn jî ku êdî ew nema çine Şamê û dê neştergeriyên ji bo nexweşên xwe nava Qamişlo de encam bidin. Bo cara yekemîn ji destpêka krîza Sûriyê ve neştergeriyên vekirina dil li Rojavayê Kurdistanê çêdibin. Li nexweşxaneya dil û çav li bajarê Qamişlo du neştergerî bi awayekî serkeftî hatin çêkirin û dê berdewam jî bibin. Tîmek tenduristî ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojava bû da ku van neştergeriyan çêbikin. Bijîşk dibêjin ku encamdana niştergeriyên wiha serkeftineke tenduristî ye. Tîmekî kamil em hatin bi hemahengiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Dezgayê Xêrxwazî Barzaniyê Nemir, Wezareta Tenduristî, Birêveberayetiya Nexweşxaneyê Sêntirî Dil li Hewlêrê em hatin yanî ew Hatina me ji bo encamdanê neştergerî dil bû. Em zor spasiya hemiya dikin li Kurdistanê û her wiha nexweşxana dil û çav bi rastî zor hewlik dan û birêveberayetiya tenduristiya Rojava hewl dan zor xwemandî jî kirin ji bo encamdana vê neştergeriyê ji bo xizmetê xelkê xwe bikin. Rêveberiya nexweşxaneya dil û çav vê neştergeriyê bi gavek dîrokî bi nav dike. Û dibêje dê zehmetî hebin lê ya girîng encamdana wê li bajarê Qamişlo ye û nexweş jî dê li nav kes û karên xwe bin. Do me du emelî çêkirin, ne yek me di do çêkirin, yek sibihî me çêkir û yek êvar jî me çêkir. Nexweşiyê me jî bi rastî me ser cîhazê menfesê rakirina, ana rewşa we pir baş e. Em dibêjin ev gaveke dîrokî ye, me dest pê kiriye bi rastî û em ê pirsgirêkên gelek nexweşê xwe em ê çareser bikin li Qamişlo, li bajarê xwe, di nav merivê xwe de, kes û karê wanan de. Bêguman dijwarî hene, zehmetî pir hebin lê em dibêjin pêvajoya hezar mîlî bi gaveke rast û dirust dest pê kiriye. Rewşa nexweşan baş e û ji odeyên çavdêriyê hatin derxistin. Helbet nexweş û malbatên wan bi gavek wiha kêfxweş in û dixwazin her dem ku niştergeriyên wiha li bajêr hebin. Qesra ji min re çêkir, Taliya ba talî gola vê te qelb meftuh ji xwe re çêkê. Em got ji amade me jê re, got şandekê ji Kurdistanê werê wê te bibînin û sîdiya min dîtin û ez amade me ji emeliyatê re û serê re feqîra sivik bûwa û carê alem çû şama û dihat. Elhamdulillah ev em ji vê çikê jî derketin va li Qamişlo li beledê me li nav miletê me nav gelê me ev tişt ev textorê me jî şanda got ji Kurdistanê hatî. Temenê niştergeriyan jî pir erzan e. Nexweşxaneya Dil û Çav xizmeteke pir baş û bi nirxekî erzan pêşkêş dike û ev yek cihê kêfxweşiyê ye cem welatiyan ku berê divabû biçin Başûr yan jî Şamê da ku niştergeriyên vekirina dil çêbikin û gelek pereyan xerc bikin û ev yek zehmet bû nemaze ji malbatek xizan re. Lê niha li bajêr û bi mesrefeke pir kêm ev neştergerî çêdibe. Ekrem Salih Kurdistan 24. Qamişlo. Vegeriyan ji wî mijara desteserkirina mamostayan û serbestberdana jimareke şan û heta niha jî du mamosta ku girtîne li cem asayîş li Rojavayê Kurdistanê. Yek ji mamostayên ku hatibû girtin beriya çar rojan lê niha hatiye azadkirin Rêya telefonê wê digel me de be. Berêz Idrîs Şerîf mamosta ji Dirbêsiyê. Mamosta Idrîs ev demê ya baş. Behsa rewşa we bikim çar roja çawa derbas bû? Eşkenceyek hebû yan jî serderiya hêzên asayîşê digel we çawa bû li dema girtinê? Xwedê berî pênc roja em weqifandin û îro navê Meclis Eyanê Derbesiyê Saeta we û çend wan gişa haziriya gişa xweş be ew Mele Heyser derbas bûn diyar cem em diha û ji wan xuyanîkirin dan û îro em berdan û navê çi ye ji wan xuyanîkirin dan ino mesela ziman çênabe bisekinînin mesela a muşkilat ame û navê got mesela baba û ene kesê de hûn tefiqînin ino ê gizê min hacî bixwînin ê din bixwînin mesela bisekinî nabin wela. Îca heta niha qewlo sekinandî û me ji wan fêm kir ku.